میرنشینا بوتانê bohtan ya ku bi navê Mîrnişîna Cezîrê jî tê nasîn. Yek ji kevintirîn mîrneşînên Kurd e. Ji serdema bûyêhiyan heta dema rûxandina mîrneşînên Kurd bi fermana Osmaniyan li çerxanozdan ajotiye. Ji bo nasîna rewşa herêma Botanê di serdemên belavbûna Ola Islamê de li Kurdistanê pêwîst e ji qonaxa Ebasiyan nemaze ji dema Sultanê mezin Salaheddînê Eyyûbî were xwendin. Roj bi roj serweriya malbata Eyyûbiyan li kêmê diçû ji ber nakokî û dijberiya di navbera mamû birayan de. Sultanê Eyyûbiyan nedixwest desthilata navçe û bajaran ra destî xizmên xwe yên Kurd bikin lê li şûna wan dezgehên dewletê dispartin kesên biyanî. Her wiha hejmarek ji mîrekên Kurd ji serweriya navçeyan bidûrxistin û radestî memalîkan kirin. Yên ku ji nejada Selcuqî, Xwarizmî, Xêz û Turkumanan bûn. Bi tenê serfermandariya leşgerî di destê komîtan û efserên Kurd hêlan. Her wekî Mîr Seyfeddîn Hekarî, İsa Hekarî, Dirbas Mehranî, Noşirwan Zirzarî û Abu Hical Hedbanî. Ev yek jî bibû cihê gumana Tirkan, lê wan nedikarî li hember sultanên Kurd bi eşkere derkevin. Bi demê re memalîkan xweşdewleta navendî ya Ebasiyan veqetand û li dijî Sultan Melik Adilê Salaheddîn derketin. Gelek êrîş ji hêla memalîkan ve pêk hatin, mîna Ezzeddîn Mesûd Şahê Musil, İmadeddîn Zengî Şahê Şingalê û Husameddîn Yeliq Şahê Mêrdînê. Ji bo têkbirina desthilata seltenetê Baadil bin Muezzeddîn Sencer Şahê Cezîrê û Muzaffer Kokbirî Şahê Erbilê re li hev kirin. Di vê navberê de êrîşa Holako dest pê kir. Xilafeta Ebasî bi kuştina Xelîfeyê Ebasî el-Mu'tesim sala 1258 êzayînê bi dawî hat. Kuştarên mezin rûdan û herêm bi tevahî hate dagirkirin ji keleha Erbilê pêve tu cih di destê Kurdan de nema. Her wisa Osmanî û Sefawiyan jî herêma Botanê nav-navî dagir kir. Navê Mîrnişîna Cezîrê Botan berî serdema Osmaniyan di gelek jêderên dîrokî de derbas dibe. Mîrekên Botaniyan bextiyan bi ser hoza bextî vene. Her çendê damizrandina wê nediyar e, lê ew di serdema avakirina mîrneşînan û Konfederasyona Hozan de li Kurdistanê bûne serwerên welatê Cezîrê û Zozana. Ango di navbera salê 1929 zayînê hatiye damizrandin. Wisa em dikarin bibêjin got di sê qonaxan re derbas bûye. Di serdema Ebasiyan Eyyûbiyan de derfetên bihêzkirin û firehkirina wê rastî astengiya desthilatdar û mîrekên Mosul û Merwaniyan dihatin û nedihêlan got ew têkevin nava bajarê Cezîrê. Bi tenê serweriya wan li keleh û asêgehên Zozana, ji Mosul Hekarî ta bi Exlat û Rojhilatê Amedê bû. Ji lewra ev mîrneşîn ne gelekî bihêz bû, mîna mîrneşînên Dostkî, Merwanî, Şeddadî û Rewadî. Guman heye gohozên Cezîrê û deverên pêve girê dayî milletê Xalidî geldî bin û ji encama dagirkeriya gemereyan qemereyan ji orator belav bûbin. Ji bo naskirinê gelek çîrok têne gotin. Mîna Şerefxanê Bedlîsî wan bi ser koka Silêmanê Xalidê kurê Welîd vedide û sê zarokên wî got her yek ji wan bûye malbatek Ezîz, Bedir û Ebdal. Navê malbata Ezîziya di serweriya Mîrneşîna Botanê de li pêş e. Lê malbata Bedriya li herêma Gorgê li bicih bû û tu agahî derbarê wan de nînin. Her wisa tê gotin got malbata Evdaliya di herêma Fênik de man û piştre tevlî Mîrnişîna Cezîrê bûn. Di dema êrîşa Teter û Maxûlan de gelek bajarên Kurdistanê mîna Amedê û Mardînê wêran bûn. Teteran di sala 1401 de
li hember serhildanên Kurdî bi tundî xerabî bi ser Erbîl, Mosul û Cezîrê de anîn. Piştî şerê di navbera wan û Teymûrleng de herêm bi tevahî hate dagirkirin. Heta Teymûrî ji navê çûne, careke dî Mîrneşîn li ezîziyan vegeriya û dest bi avakirin û serweriyê kirin. Navê bajarê Cezîra Botan di serdema Omewiyan de bi paşnavê Cezîret bin Omer ve hatiye girêdan. Ibn Xelkan 1282 zayînê dibêje ku serwerê Musilê ev nav li şûna navê kevn bejirandiye û fermîtiya xwe dewam kiriye. Ev bajar li qontara Çiyayê Cûdiyê ye, li ber qirağa Cemê Dicleyê ye û têr darûber e. Herêma Botan û Musilê digihîne hev. Bêhtirî çardeh kelehî pêvegirê dayîne: Fereh, Şax, Gorgêl, Berxo, Finik, Ewrexê, Tiniz, Kongür, her wisa nêzî 100 gundî jî li Rexû dorin. Hoz û eşîrên Mîrneşîna Botanê Cezîr di serdemên berî Meğûl û Turkan de gelekî berfireh bûn. Konfederasyona Hozan di navbera eşîrên Kurd ji Ewrexê, Barazî, Şehreyorî, Karisî, Dimbilî, Şêrwan, Cilikî, Şilid, Estorî, Şêxbiznî, Reşkî, Maskî û her wekî din pêk dihat. Dîroknasê Kurd Mehmed Emîn Zekî dibêje piştî ku dewleta Eyûbiyan destselata hikûmdariya zengî ji navê rakir, mîrekî Kurdî ji hoza ezîzan Mîrneşînek li Cezîra Botan ava kir. Mîretiya Cezîra Botanê û navçeyên wê bi serweriya xwe birêve dibirin û karîn mîretiya bayên deriyan yên ku Turkmen bûn bişkînin. Hoza ezîzan bi qasî 200 salî serbixwe bû û azadiya xwe diparast heta hatina Osmaniyan. Pêdivî pê heye niha em berê xwe bidin qonaxa duyem ji temenê Botanê ku ji nava hoza ezîzan morovek bi navê Şerefxanê Ebdilezîz sala 1585 xweda pêş û serweriya Cezîra Botanê kir. Bi dirêjahiya jiyê Botanê gelek mîr li ser textê Koçkavê rûniştin. Sala 1812 ên zayînê mîretiya Mîrneşînê ket destê mîr Bedirxanê Kurê Evdalxan de. Lê fermana Osmaniyan ya ji navbirina hemû Mîrneşînên Kurd derçû bû. Ew li dijî biryara Osmaniyan derket û li hember wan li ber xwe da. Berevaniya Mîrneşîna Botanê ji navçeyên Bakurî Gola Ormiyê heta bi rewandizê û deverên li dora Musilê kir û xebata serxwebûna Kurdistanê dûmand. Mîr Bedirxan di wê baweriyê de bû ku du sedemên ne bin pêketina serhildana Kurdî hebûn. Yek jê hevnegirtina hêza Kurdî û ya duyem peydanebûna kargeh û çek û cebilxaneyan. Ji ber vê çendê Mîr Bedirxan name ji mîrek û serokên hozên Kurd re henartin. Di vê navberê de wî karî Konfederasyona Eşîr û hozan saz bike û bendeke leşgerî ava bike. Ji wanê gelek kesayetên Mîna Mustafa Beg û Derwêş Beg, ji Hegarî Nûrullah Beg, ji Xîzanê Xalid Beg, ji Mûşê Şerîf Beg û ji Qersê Hisên Beg. Desteyek ji van serok û began bi serweriya Şêx Mehmed û Şêx Yusuf ava bû û li nava dîwan, bajar û mizgeftan ji bo yekîtiyê xebat bi pêş ket. Persiva erênî heta ji Rojhilatê Kurdistanê jî hat û Mîrê Erolan tevlî yekîtiyê bû. Ji bo avakirina welatê xwe ji hemû rexan ve kete hewldanê. Ostûna dewletbûnê danî got ta wekî niha jî pêmayiyên berbiçav diyarin. Di milê sazîbûnê de jî dest bi durustkirina kargeh, pir, keleh, sûr û dibistanan kir. Rewşa darayî bi pêş ket. Nav û neqşa Mîrneşîna xwe li rûyê diravan xist. Guhdane bi avdanî û çandiniyê hebû. Gelek dibistan ava kirin.
مینا دبستانا سۆر یا بناو و دەنگ گۆگەلک پسپۆر و شارەزا دەرچوویên wê bûn. Wekî ronakbîrê nirxgiran Ehmedê Xanî, herweha keleh û burcê navdar nola Birca Belek ku heta wekî roja îro li ber çavan e. Ji bo bi pêşxistina Mîrneşîna Botanê, Mîr Bedirxan kete li vû tevgerê û peywendiyên xwe bi gelek aliyan re xurt kirin. Nexasim dimilê bi karanîna teknîka leşgerî û avakirina artêşê de û xwe ji bo ragihandina serxwebûna Kurdistanê berhev dikir. Têkilî bi Rûs, İngilîz û İtalyan re girêdan. Her wisa jî navbera wî û Mehmed Alî Paşa serwerê Misrê xweş bû û bi serhildana wî li dijî Osmaniyan şanaz bû. Piştî bûyera balkêşûneyê nî ya ku bandora xwe li serweriya Bedirxan kir û bû egera lawazbûna Mîrneşînê. Ew şerê golehember bawermendên Nestoriyên ji ola Xiristiyan rakiribû bi bihaneya nedana Paça Mîr. Diplomasiyên İngilîz û Amerîkayî biriya konsolosxaneya İngilîz li Musilê hikûmatên xwe agahdar kirin. Lewra ev çende bû eger got dewletên biyanî daxwaza darizandina Mîr Bedirxan ji Osmaniyan bikin. Osmaniyan sûd ji vê bûyerê girt û piştgirî ji Amerîka û İngilîzan girt da got şerê xwe li hember Mîrneşîna Botanê gurû geş bike. Derfet ji Osmaniyan re hate got armancê xwe bicih bînin. Ji hêlekê ve Mîrneşînê têk bibin û ji hêla din ve şervanên Kurd ber bi qadên şerê navbera Osmanî û Rûsan ve bikşînin. Mîr Bedirxan goh neda bangewaziya Sultanê Osmanî ji bo serlêdana Stenbolê. Ji bo sazbûna Mîrneşînê wî gohdan bi avakirina dezgeh û saziyên birêveberiyê xurt kir û ji bo berfirehkirina sînorên Mîrneşînê berê xwe da bajarê wan, Sawc Bilax, Rewandiz û Kelaha Şingalê û bajarê Sîerd, Sêwrek, Nisêbîn Musil û Ormiyê jî xistin bin destê xwe. Osmaniyan gelekî hewl da bi xap û finasan daxwaza Bedirxan têk bibin, lê bi ser neketin. Di encamê de rabûn leşgerekî giran bi serkêşiya Osman Paşa amade kirin û bi ser Mîrneşîna Botanê ve herrikandin. Li qeraxa Çemê Zeytûnê li nêz gola Ormiyê her du alî ketin persinga hev û şerekî giran dest pê kir. Leşgerên Osmaniyan tu destkeftî di cengê de bi destxwevena anîn. Ji lewra careke dî çavên xwe li plangeriya gerandin û bi bihaneya got ji mafê Ezzedîn Şêr, Yezdan Şêr e Kurmamê Mîr Bedirxan û serleşgerê wî got bibe serwerê Mîrneşîna Botanê. Bi vê yekê karîn Yezdan Şêr bi kar bînin û bi çend serleşgeran ve gihandin xwe, lê tevî vê pîlanê jî Osmanî bi ser neketin. Careke dî çavên xwe li xapînokan gerandin û vê carê çare biriya olê dîtin û karîn bawermendên Kurd yên misilman bixapînin û wan li dijî Bedirxan derêxin. Di encama şerê heşt mehan de hêza Bedirxan li kêmê çû. Dema êrîş li dij wî dijwar bû û gelek leşgerên wî tevlî hêza Osmaniyan bûn, ji neçarî bajarê Cizîrê bi cih hêla û tev li hejmarek ji leşgerên di Kelaha Arohê de xwe asê kir. Lênebûna derfetên berxwedanê, ji kêmbûna çek û erzaqan û dorpêşkirinê, bû sedem got Mîrê Botanî tev li kur û birayên xwe Mîr Salih û Mîr Esed û hejmarek ji berpirsên Mîrneşînê di sala 1849 de dîl bikevin destê Osmaniyan û ber bi Stenbolê ve werin şandin. Siza li Mîr Bedirxan hate birîn û ji Stenbolê sergonî girava Yunanî kirît bû. Piştî got sizaya sorgorkirinê bi dawî hat. Rêpêdana vegerê danê da biçe Şamê, lê nexwestin careke dî li Kurdistanê vegere. Di sala 1879 êzayînê de bi keser û kulên xwe ve çavên xwe girtin û xatir ji xizm û hevalên xwe xwest. Li goristana Şêx Xalidê Nexşebendî li taxa Kurdan ya Şamê li axê hat spartin. Piştî têkçûna Mîrneşîna Botanê,
زارۆکên میر بەدرخان gelek hewldan ji bo rêzgarkirin û serxwebûna Kurdistanê. Osmanî ji mêraniya şervana û serleşgerên Kurd seyr mabûn û xwestin Sûde ji qehremaniya wan di şerê li hember Rûsan de di sala 1877 zayînê de bigirin. Lê tu carî hesreta têkçûna Mîrneşîna Botanê ji dilê wan şervanên Kurd dernediket. Du fermandarên Kurd ji malbata Bedirxaniyan Hesên Kînan Başa û Osman Başa di nava artêşa Osmaniyan de ketibûn şerê li dijî Rûsan. Ev her du mîrzadeyan di sala 1879 zayînê de li şûna şerê li hember Rûsan berê leşgerê ne dibin serweriya xwe de da Cizîr û Kurdistanê û hêviya bav û papîran bi rêzgarkirin û serxwebûna Kurdistanê bicîhanîn. Artêşa wan bi pêş veçû û heta bi Colemerg, Zaxo, Amediyê, Mardîn, Mîdel Tûnisê bînê xistin dest xwe û Mîr Osman xwe wekî serokê Kurdistanê li Qelemê da. Di wê qonaxê de artêşa Osmaniyan ji hev tertû belav bibû û li hemû eniyên cengê têkçû bû. Ji ber vê çendê Sultan Abdulhemîd bi daxwaza rawestandina şer û xwînê bi hestiyarî û hişyarî serderiyê di gel serwerên Kurd kir û soza bi cîhanîna hemû daxwazên wan da û yekser dîlên Bedirxaniyan yên li nik xwe serbest berdan. Mîr Osman Başa û birayê xwe Hesên Beg her du mîrên berxwedêr bi Tirkan re ketin diyalog û li hevkirinê. Soza hevdîtinê dan û bi germî hatin pêşwazkirin. Heta ketin wê xefka li ber wan vedayî û fermana zindankirina wan derçû. Berxwedana ji bo azadiya Kurdistanê ranewestiya. Vê carê jî du kurên Mîr Bedirxan di sala 1889 zayînê de Emîn Elî Beg û Midhed Beg bi dizî ve ji Stenbolê reviyan û xwe li Trabzonê girtin û bi komek serok û Rûspiyên Kurdistanê re civiyan. Biryara avakirina hêzeke çekdarî hate girtin. Dewleta Tirk bi van kiryaran agahdar bû û fermana amadekirina hêzekê li hember her du mîrzadeyan da. Nêzî bajarê Baybirdê leşgerên mîrzadeyên hatin dorpêşkirin û bi têra beravaniyê li hember artêşa Qurs a Tirkan nekir. Lê derfetên berxwedanê peyda nebûn, lewra berbiçiyayê ergenê ve hilkişiyan. Lê dîsan jî ew nehatin parastin û dawî dîl ketin destê leşgerên Osmaniyan û li Stenbolê hatin zindankirin. Piştî kêmekê hatin berdan û li nava bajêrê dibin çavan deman. Her wisa dîsa ji wan hewldanan Yûsif û Kenanê Bedirxan di sala 1913 de ji bo destdekdayîn û helwesta Rûsan bigirin berê xwe da Tebrîsa Curcistanê. Lê serhildana Bedlîsê dest pê kir û çirûska cenga cîhanî ya yekem pêk ket. Deseladariya Tirkan bi dijwarî avête ser wan û kuştarên bi komî li hember gelê Bedlîsê encam dan. Ji hêla xwe ve jî Abdurezaqê Bedirxan destdekdayîna Rûsan ji bo danepêdana bi otonomiya Herêma Botanê alîkarî xwest. Lê cenga cîhanî rê neda ku daxwaza wî jî bicîh were. Sixûr û istixbaratên Tirkan ew dişopand û li dawiya şerê cîhanî li bajarê Rewandizê hate desteserkirin û yekser ji hêla komandariya artêşa Osmanî ve li Mûsilê hate bidarvekirin. Em dikarin bibêjin ku piştî sala 1898 xebata Bedirxaniyan bi piranî ve guherî warî konevanî û rewşenbîriyê. Navê gelek pispor û ronakbîrên mezin ji malbata Bedirxan di avakirina komele û navendên Keleburî de derbas dibe û di ferhenga rewşenbîriya Kurdê diyarin. Mîna, Emîn Elî Bedirxan, Sûreya, Celadet, Kamîran û Abdurezaq Bedirxan.